Di şexsê şehîdan de were dixwînin deqeyekê rêzgirtin. Şehîd jîn in jiyan in bê mirin in. Koordînasyona Meclîsa Îştar Îmed Kilinç dawetî ser dikê dikin bi çepkên we. Ez jî bi serî de çarê Nîsanê rojbûna Rêbertî hemû gelê Kurd, hemû şehîd û şervana, hemû gelên ku bi bindest û azadiya xwe azadiya Rêbertî re dibîne û dîsa hemû civakên demokrat yê ku aşitîxwaz, yê ku jîngeparêz û ekolojîk dikin. Heman demê de em diyarî hevalên niha li girtîgeha û dostên Kurdan jî pîroz dikin. Wek tê zanîn tenê rojbûna Rêbertî ne rojbûnek fizîkî ye. Em dizanin bi rojbûna Rêbertî hemû gelê Kurd û hemû jinên ku bi salan e hatin kolekirin, hatin çewisandin, heman demê de rojbûna wan e jin. Gelê ku niha azadiya xwe azadiya Rêbertî de dibîne pîroz dikin. Em dibêjin bijî, bijî Serok Apo, bê Serok jiyan nabe.